Berdewam dikim. Min got ji we re behsa Ermeniyên li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dikim. Ji destpêka krîza Sûriyê ve hejmara Ermeniyan li wî welatî yanî li Sûriyê gelekî kêm bûye û beşê herî mezin ji wan vegeriyane çûne Ermenistanê li paytexta wî welatî li Yêrîvanê bi cî bûne û li gel Azerbaycanê niha ew welat di şerekî gelekî giran de ye. Çekdarên Sûrî yên ser bi Tirkiyê ve ku xwe opozisyon dibînin çûne li kêleka Azariyan şerê Ermenan dikin. Ermenên Rojavayê Kurdistanê jî şandina çekdarên Sûrî yên ser bi Tirkiyê ve ji bo şerê li dijî welatiyên wan yan jî welatê wan li Nagorno Qerebax di cih de nabînin şer dikin. Wan çekdaran weke murtezeq bi nav dikin. Ka em bi hev re li vê vîdeolê binêrin, binêrin ka Çi, çend, çiqas kes Ermen li Rojavayê Kurdistanê hene û li ku derê ne ew? Piştî komkujiya Ermenan li ser destê Osmaniyan li Tirkiyê di sala 1915 de ku tê de bêhtirî milyonek û nîv Ermenî hatine komkuj yanî hatine kuştin, hatine qirkirin, hatine sirgûnkirin derdora 98760 Ermen li Heleb, li Şam, li Dêrezorê, li Kobanî, Qamişlo, Dirbêsiyê, Til Temir û Hesekê bi cî bûn. Ermen û Kurd bûne cîranên hev. Hem bûne dost, hem jî bûne weke bira. Li Kobanê meselen tê bîra min heta niha jî heye, Doktor Abraham heye, Abraham Qerekolyan jê re dibêjin. Piştî ku Kobanê hate rizgarkirin neçû Ermenistanê. Ji ber ku li Kobanê ji dayik bûbû, li Kobanê ma, doktor e, heta niha jî li Kobanê ye û xelkê Kobanê derman dike. Pere tune bin jî wan belaş derman dike. Hûn hemû nas dikin. Aramê Dîkran heye, hunermendê Ermen yê naskirî ku xizmeteke gelekî mezin ji zimanê Kurdî û ji huner û muzîka Kurdî re kir. Gerabêta Xaço heye, hûn hemû wî nas dikin. Lawkê Metînî dibêje kesekî ku nebîstibe tune ye. Yanî edî bûne bira, bûne dost, bûne cîranên hev li Rojavayê Kurdistanê Ermen û Kurd. Lê piştî deh salan ji krîza Sûriyê û şerê navxweyî li wî welatî ew hejmar hêdî hêdî daket. Dakete çi qasî? Dakete 46 hezar kesên Ermenî li tevahiya Sûriyê. Ji ber krîza Sûriyê hejmara Ermenan li Rojavayê Kurdistanê jî kêm bû, nêzîkî 3850 Ermen li hemû Rojavayê Kurdistanê man. Yên din hemû çûne Ermenistanê. Li gorî Ajansa Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî derdora 15 hezar Ermen li Sûrî yan jî ji Sûrî vegeriyane Ermenistanê. Bi taybetî jî piştî ku şerê Sûriyê dest pê kir ji sala 2011 ve. Lê Ermenistan jî li gel Azerbaycanê niha di şer de ye û niha çekdarên opozisyona Sûriyê yên ser bi Tirkiyê ve ku Tirkiye peran dide wan çûne alîkariya Azeriyan bikin li dijî Ermenan li herêma Nagorno Qerebax. Balyozê Ermenistanê li Moskow ragihandibû ku Tirkiye 4000 çekdar ji bakurê Sûriyê şandine Azerbaycanê ji bo ku beşdarî şerê li dijî Ermenan bibin. Li aliyê din fermandarê grûpên çekdar yên Sûriyê Eqîd Ziyad Hecî Ubêd beşdarî bulteneke me ya Rûdawê bû eşkere got wî. Got heta niha wan 600 çekdar şandine Azerbaycanê û ev jî weke vegerandina qencî û deynê Tirkiyê ye bi nav kir. Gotibû Tirkiye me bişîne ku derê em ê li wê derê şer bikin ji bo ku Tirkiye û armanc û berjewendiyên Tirkiye biparêzin. Li gorî zanyariyên Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ew çekdarên ku ji Tirkiyeyê hatine ji Sûriyê hatine şandin ji bo şer yek her yek ji wan her meh soza 1500 dolarên Amerîkî ji Tirkiyê standine. Niha gelek ji wan li wir şer dikin berê çûbûne Lîbya. Lê opozisyon xwedî li wan derdikeve û weke hêzeke opozisyonê tên naskirin nav li xwe dikin artêşa niştimanî ya Sûriyê ew çekdarên ku ji Sûriyê û ji Efrînê bi taybetî çûbûne Lîbya niha diçine Azerbaycanê ji bo ku şerê Ermeniyan li Nagorno Qerebax bikin. Ermenên Sûriyê jî wê beşdarbûna çekdarên Sûrî di şerê li dijî welatên wan û welatiyên wan de rast nabînin, ew ditirsin careke din komkujiya ku li dijî wan di sala 1915 de hatibû kirin, bêhtirî milyonek û nîv Ermenî tê de hatibûne kuştin, ditirsin careke din. ew komkujî dubare bibe. Lê vê carê bi destê çekdarên Sûriyê ku Tirkiye piştgiriya wan dike. Ermeniyên li navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî dibêjin ku kiryarên çekdarên ser bi Tirkiyê ve jenosîd e li dijî gelê Ermen û tu caran nakeve berjewendiya xelkê Sûriyê.